گروپکی کچان خو آماده دکن دا کود هوا برهنگاریا تندوتیجیا دجی خیزانه دا به موزیک و سترانان پیاما خوب گهینن. دلوینا 16 سالی کچکا کردا ازدیه خلک پارێزگەها دهوکەیە ڕێنمایان دەتە گروپê def jenan Amîrê defê li def wê baştirîn alavê derbirîneye. اس وەک کچەکە کورد ئەم کچ هەش مۆزیکێ دکەین هەش خۆشی دکەین هەش بەختەوەری دکەین کو مەوێت بەختەوەریژی بگەینە هەمی جیهانێ و هەمی خەڵکێ کو ئەو ڕۆژی ئەخوا ئامادە دکەین بۆ ئاهەنگا خۆ کو بەبەری 6 هەیڤام دەست پێ دکەین. پەیوێن ڕەسەن یەن کچان تێکهەلن دگەل ژیانە کوردەواری و ڕەتکردنا توندوتیژیا لە هەندێک دەلیڤان پەیدا دبیت. بەهێزترین چەکی وان ئامîrê موزیکê ئاواز و پەیوەن کو بدîtina wan karîgertirîn çeke û hezrên tind diguhorît beref nermiyê. Umara mamaj dê vîstevalê ew jî bû ku jin kare her tiştî bike tiştê pê çê bêkarê bike ne nikare hinek henfê jinê dikin dibêje bila nêva çar dîwar dernekevin em dibêjna wî kesî na Umara mamaj dê vîstevalê jî ew e ku jin azad bibe xwe bibîne kar bê xwe birêve bibe. Grupê Çilkezî sercemê wan kiçên parêzgeha dihûkê ne bi pêkhatên cuda ve saziyên nehikûmî harîkariya wan dikin. Mavê 6 heyvane hatiye damezrandin. موزیک زمان جیهانیه، موزیک زمان آشتیه. سترانا کلپوری یا کردواری دا هر دم سترانا هاتی گوتن بر همی کارا را همی رنگ مدل جیانا کردواری تک دا تجی سترانه تجی آوازه تجی حیرانه اوینیه جوانیه آزادیه او ناسنامه Ev grupe neptinêt nav holên dayixistî da distîrît. Li her cihekê grup lê kum bibît, dengê mûzîk û stranan lê bilind bît û dibîte hola konsertan. Mûzîk xwarina giyaniye û aramiya derûnî ye. Lewma grupê Çilkezî dibêjin li her demekî bît û li her cihekê bît em mûzîkê û stranê peyama xwe gehînîn. Da ku bexteweriyê di nav civakî de belav bikeyin. Eyûb Nisrî Rodaw. Duhur.